Kıbrıs'ı da dest nişan dike bê Kıbrıs'a Türkan, bê Türkiye tu çareserî derya navarasu ege ne mümküne rû bide. Brêzelçî hesta yekîtiya Avrupa gelekî cudaye nirxandina te babetê de bigir. Silav rêskek Cemal, spas dikim we ev derfet dame we em kirin mêvanê Kurdistan 24. Gava dinê denk nehat wek hûn jî dizanin dewleta Tirkiye ji aliyê teknolojî ji aliyê gelek tiştan ve pêşketiye ji bo wê car caran net diçe pirsgirêk çêbû biborin. Belê yani dewleta Tirkiye dibêje em dewletekî demokratin, em demokrasiya yani em demokrasiye ji xwe re dikin armanc em pêş veçûyîne lêbez wextê ku mesele dibe pratîkî dewleta Tirkiye ji aliyê tu tiştî ve ji aliyê demokrasiyê ve ji aliyê mafê mirovan ji aliyê tu tiştî ve gavên baş neavêjin bes ser devî dibêjin mesela Kıbrısê jî yani îro vê gavê hûn dizanin yani li rojhilata navîn dewleta Tirkiye dixwaze bibe dewletekî yani di heremê de dixwaze bibe dewletekî bihêz ji bo wê çendê di mesela Kıbrısê de jî dixwaze ku bibe yani xwedî gotin dixwaze ew jî bibe xwedî kursî xwedî gotin ji bo wê dewleta Tirkiye di mesela Kıbrısê de yani çawa yekîtiyen Avrupa jî gelek tiştan dibêje gelek jî wan îqaz dike lêbez îqazên yekîtiyen Avrupa û îqazên dewletên Avrupa û ya Amerîka jî tu carî yani mühim nagire û dibêjitin di mesela Kıbrısê de rola me jî heye lê ev baş tê zanîn ku nebes dewleta Tirkiye gelek dewletên cîhanê jî ji bo bejrewendiyên xwe siyasetê dimeşînin dewleta Tirkiye jî dixwazitin di behra spî de xwedî gotin bitin ji bo kêkê Fethullah niha Tirkiye dest nîşan kir Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan dest nîşan kir ku dixwazin li gel yekîtiya Ewropa rûpelekî nû vekin. Yekîtiya Avrupa derbarê derya navarast taybetî derbarê Rewşa Kıbrısê de gelek hestiyar e derya navarast sînorên Kıbrıs'a komara Kıbrısê her wiha sînorê Yunanî wekî sînorê xwe dibîne yekîtiya Avrupa gelo yani destpêkirina rûpelekî nû û bi vî şêweyî berdewam kirin gelo ne aloziyeke ne nakokiyeke Brêzelçî. Kek Cemal yani devleta Türkiye eğer ku bixwaze derbarê yekîtiyen Avrupa de rûpelekê nû veke lazim e dilsoz be samîmî be yani dixwaze rûpelekê nû veke yani lazim e ku berê xwe bide pirsgirênkên xwe yani navxweyî yani pirsgirênkên xwe navxweyî. Bilê temaşevanên hêja diyarê de Rewşa Skypeî de hinek pirsgirêk hene em belê em vedigerin belê kekê Fethullah fermû. Biborin net hinekî pirsgirêk tê de heye kek Cemal ji bo wê çendê diçe yani dewleta Tirkiye eğer ku dilsoz e eğer ku samîmî ye dixwaze gelek pirsgirêka çareser bike berya her tiştî lazim e dewleta Tirkiye berê xwe bidin pirsgirêkên xwe navxweyî yani wekî hûn jî dizanin li dewleta Tirkiye de pirsgirêka Kurd heye û pirsgirêkê gelekî mühim e û di nav didin dibêjin pirsgirêka Kurd yani Kurd ne pirsgirêkên ji bo tu kesî ji bo tu tiştî pirsgirêka herî mezin ewin ku li ser Kurdan ticaret dikin li ser Kurda siyaset dikin û pirsgirêka Kurd çareser nekirî bin bi vî şeklî wê çawa bikaretin sayfekên nû ji aliyê yani yekîtiyen Avrupa veke ev ser devî tê gotin nabe yani lazim e ku ji dil bixwaze pirsgirêkên xwe navxweyî çareser bike û bi vî şeklî eğer dewleta Tirkiye bixwazitin de hem di nav xwe de û di heremê de û di cîhanê de û di rojhilata navîn de bixwaze bibe xwedî gotin lazim e berya her tiştî pirsgirêkên xwe meseleyên xwe navxweyî çareser bike eğer ku vê çareser neke ne mümkün e ku bibe dewletek ya Avrupa an jî bikare pêş bike ve ev ne mümkün e. Kekê Fethullah her divê çerçeveyê de dixwazim işte bipirsim niha rayêdarên Tirkiye destpêkê de Serokkomarê Erdoğan dest nîşan dike ku dê reforman pêk bînin dê çaksaziyan pêk bînin pêwistiya gel li Tirkiye ji demokrasiyê heye ji ber wê ke ew amade ne xizmetê demokrasiyê pêşkêşî gelê Tirkiye bikin lê li ser herdê
yani tu pratik دوی درباره ده تی آویتن بریزل چی؟ بله بله پرسکرێکێکی گەلی گرنگ بوو وەکو هەون دزانن وەختێک و سەرۆکۆمارێ دەولەتا تورکیە تایب ئەردۆغان و پارتیا وی AKP دەماک و بووی دەسەڵاتدار yani hat got pirsgirêka Kurd pirsgirêka min e û pêwîst e ku pirsgirêka Kurd bê çareser kirin bi ser van gotina el esas yani Tayyip Erdoğan bu desthilatdar ne bes Tayyip Erdoğan tenê gelek siyasetmedar û yên Xwedî partî wextê ku dixwazin di Tirkiye bibe desthilatdar berê xwe didin Kurda van gotina dibêjin lê dema dibin desthilatdar û dirînin ser kursî pirsgirêka Kurd jî ji bîr dikin bes ev jî besnamîne çi dikin Kurda inkar dikin, hebûna Kurda inkar dikin, mafên we inkar dikin, dewlet yani birêz Tayyip Erdoğan jî rast e li gelek meselan de destpêkê de gavê baş avêtin lê mixabin wextê ku dawiyê lê em dinêrin îro xwe dibêje me pirsgirêka Kurd çareser kiriye, pirsgirêka Kurd tune rast e. Pirsgirêka Kurd li gorî wa tune ye pirsgirêka Kurd ewan çareser kiriye bes çareserkirinê çawe bi İnkarkirina Kurdan, tunekirina Kurdan, qirkirina Kurdan ev pirsgirêk çareser kirine lê bes çê nabe. Niha vê gavê yani gora texmîna min ez dibêjim 2021 hilbijartin yani hilbijartina zû vê çêbe îro vê gavê hikûmeta Tayyip Erdoğan li gel MHP îttifaq daniye bes ne li gel MHP tune îttifaq daniye li gel evê dibêjin Avrasya cê li gel wan jî îttifaq daniye bi temamî desthilatdariya Tayyip Erdoğan hikûmeta wî ketiye destê MHP û ketiye destê Doğu Perinçek yê Serokê Vatan Partîsiyê ketiyen destê wan de îro vê gavê Tayyip Erdoğan dizane ku roj bi roj iqtidara wî desthilatdariya wî ji dest wî diçe ez li gora nêrîna xwe dibêjim ku Tayyip Erdoğan vê gavê dixwaze cardin berê xwe bide Kurda û li ser hebûna Kurda cardinê desthilatdariya xwe berdewam bike lê bes ji vê ditirse yani dibêje eger ku Kurd ji berê xwe nedin min û MHP jî xwe ji vê tifaqê bikeşe ez ê biçim û desthilatdariya min a dawî bibe ji bo wê çendê Tayyip Erdoğan ketiye tirsa wê yani eger ku ji xwe emîn be û ji Kurdan jî emîn be eger ku bizane Kurd vê piştgiriye bikin bêguman vê îttifaqa xwe û MHP û Doğu Perinçek û wayên Avrasya jî biqedîne û cardinê li gel Kurda rûne û bixwazitin li gel Kurda careke din ji bo Kurda hin gavên ji bo mafên Kurda bavêje lê bes ew jî ne dilsoz e çima bawerî şikestiye yani baweriya Kurda hêdî şikestiye yani em dixwazim vê bêjim Kek Cemal yani ji bo me kî dibe desthilatdarê dewleta Tirkiye ji bo me ew ne giring e yani îro Erdoğan heye sibî Erdoğan diçe yekê dîtê ser kursî dirûne dibe desthilatdar pêwîst e ku Kurd li xwe binêrin Kurd dibêjin yani temam بله سپاسیات اتکم شروعکاری سیاسی فتوله هلچی کوش استانبول گلمم